Mamoste Mustafa Dembaş, Ez ê ji helwêsta Amerîka dest pê bikim dema ku dibêje James Jeffrey, Bijî eger rijêma Esed astengiyan li pêşiya veguhestina siyasî dirust bike li Sûriyê, Amerîka wê bi tundî sizayan bixe ser û stratîjiya xwe biguhare, ev çi wateyekê dide? Belê, spas bo te û silav li te û guhdarên Arkê. Bi rastî helwestekî girîng e îro Emrîkî didin xuyakirin. Helwestek siyasî gelek yanî cihê xwe digire bawerim, têgiştî ye, hêja ye ji bo xelkê Sûrî. Tevlî wan Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Bawer im ev helwestek yanî di demekî de tê ku ku yanî dikaribe pêşbirrî li hinek biryarên Beşar el-Esed tevlî wî Rûsya, hindek navbêra Rûsya û Tirkiya Ev ev helwesta hanê bawer im hinekî firême lê dixe bi nisbetî gelek layenên ku îro xwe dibînin di hundirê Sûriyê de û destêwerdanê li hundirê Sûriyê dikin. Tiştek gelek hêja bû bi rastî ku helwesta Amerîkî îro vê zelaliya hanê bê xuyakirin. Û yanî nûnerê Emrîkî tiştnî zêdetirî wilo jî dibêje, teban sê xalên sereke pêşkêş dike. Yek jê hebûna wan teban li cîkî dî jî dibêje her ku ji van tiştan gişî xelas bê, ne mana xwe Emrîkî hema ji hundirê Sûriyê diçin. Her hinek dimînin ji bo alîkariya yanî çareseriya siyasî. James Jeffrey wiha dibêje, dibêje yek jê Divê yanî hebûna wan ji bo daiş nehêlin ya di duyan ji bo çareserîk siyasî ji hundirê Sûrî re di warê Cinêf û ew yanî di hundirê helwesta navnetewî de ya sisiyan Yanî wez'ekî heye bi rastî Êran û ev rêxistinê ku di wê ve girêdayê û heta hin Baş e mamoste Mustafa, mamoste Mustafa pirseke girîng heye dawîn helwêsta Amerîka ku niha James Jeffrey dibêje çawa rewşa Iraqê piştî destêwerdana Amerîkî tê de hate çareserkirin divê Sûriyê jî bi heman şêweyî Çareser bibe rewşa wê. Rewşa Iraqê Kurd tê de federalî em karin bêjin wergirtine û serbixwe ne, bi azade ne jiyan dikin. Eger heye û dema ku Jeffrey dibêje Amerîka dibêje divê Kurd di proseya siyasî ya Sûriyê de beşdar bin. Eger heye em bêjin berawirdekê bikin di navbera Sûriye û Iraqê de ku Kurd li Rojavayê Kurdistanê jî vî mafê bi dest bixin û bêjin otonomiyek, hikûmzatî. Belê ji xwe ez dihatim ser yanî min xwest ew sêxalê wî bibêjim yanî James Jeffrey ew tiştê te niha anî ser ziman bi rastî tiştek gelek girîng e di helwesta siyasî Emrîkî de tîjahê Kurd. Berî demek nêzik jî berî du roj zanî Trump jî hinek tişt got serekê Emrîkî. Kurd xelkekî navdar e, naskirî ye, dilê wî mezin e, yanî baş karê ber xwe bide û dostê me ne û em ê alîkar bin û me piştgiriya wan kirî. Gelek tişt tê gotin îro ji aliyê Amerîka bi rastî xuya ye bi helwestek nû ye wekû James Jeffrey mero jê fêm dike Wek endî li xwe vegeriyane ji nuh ve dîraseteke çêdikin ser wed'ê Sûrî di nav re dibînin yanî wed'ê Kurd ew a gelek girîng e divê çareserîk ji wê re hebe bi rengekî taybet yanî wek Kurd ji bo wilo jî nav lê dike dibê Rojhilat û Bakurên Sûrî û carna dibêje Kurd jî yanî ev tişek gelek girîng e bi rastî di vê dema siyasî ku îro wed'ê Sûrî Yanî piştî îtfaqa Rûs û Tirkan û piştî ku yanî behsa destûr dibe ji bo ku karibin yanî gavek siyasî bi alî yanî çareseriyake ji hundirê Sûrî re pêk were bi rastî îro ev helwestek siyasî gelek Baş e girîng e. mamoste Mustafa, mamoste Mustafa Belê. ew çareseriya Amerîkî ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê wê bi çi rengî bê? Weke heman çareseriya Kurdên Başûrê Kurdistanê yan cudahî tê de heye? Tu zanî di cigayê ne temamen wek hev in, yanî Başûr naskirî bû wed'ê wê ji demekî berî wê niha îtîrafekî destûrî bi wed'ê yanî Herêma Kurdistana Başûr hebû, wed'ê Kurdê Sûrî Ne waye tiştekî destûrî ta niha jî ji bo wan nebûye ji aliyê rejîm, lakin heko ez wa jê fêm dikim heko Emrîkî bixwazin vî wed'î pêş bixin û pê re alîkar bin û tu zanî yanî her Kurd jî alîkar in bi stratejîya Emrîkî re ji bo têkçûna Daiş û ji bo yanî gelek mesaîlên siyasî din. Kurd îro gelek girîng e ji bo Emrîka. Bawer im Emrîkî ti berjewendê wan nîn in ku xwe dûrî Kurd bixwin. Ji bo wilo em dibêm yanî tertîbek heye Emrîkî wê jê re kar bikin va dibêjin em em ji nuh ve lê vegeriyane li vê rewşa hanê divê em yanî wek ji bo wilo ji helwesta xwe yê siyasî baştir de bi zelalî didin xuyakirin. Ez hêviya me ew e bi rastî ku helwesta siyasî Emrîkî cê xwe bigire û Emrîkî carekî dîn wek wê yekî caran çê dibe yanî Emrîkî zû ji axa venegerin gor berjewendiyê xwe. Ez dibêjim berjewendiyê wan ji herêma navîn re wek stratejiyekî Emrîkî û taybet jî Sûrî û Iraq ez dibêjim Emrîkî gerek alîkar bi bo Kurdan Baş e mamoste Mustafa, mamoste Mustafa dixwazim ser helwêsta Emerîka rawestim bi hûrgulî behs bikin. Emerîka dibêje weke çawa rewşa Iraqê piştî destêwerdana Emerîkî çareser bû divê ya Sûriyê bi heman şêweyî çareser bibe. Di rewşa Iraqê de dema ku çareserî durist bû rijêma Seddam Husên hatibû jinavbirin, hatibû rûxandin. Tu kesekî piştevaniya em bêjin desthilatdarê Bexda nedikir ji bilî Îranê. Lê di dema niha de li Sûriyê Rûsya piştevaniya rijêma Esed dike. Tirkiye naxwaze Kurd bigihê mafekî berçav bi dest ve bîne. Amerîka ev helwêsta nû ya Amerîka heta çi radeyekê nêzîk e ku li ser erdê cih bi cih bibe mafên Kurdan weke ku Proje Amerîkî dixwaze li Rojavayê Kurdistanê an ku li Sûriyê bisepêne wê peyda bibin. Belê hêviya me ew e bi rastî. Yanî wek min got helwestek nîye ji aliyê Amerîka ve, helwestekî siyasî gelek girîng e bi rastî. Ji alîkî ji Kurdan tê xwestin ku yanî Wek her berjewendiyê xwe û Emrîka di hevdu girê din di Rojava de wek ku li Başûr gelekê cara çêdibû, Kurdê Rojava jî gerek karibin vê gava bavêjin. Ya dîn Emrîkî ez bawer im yanî ew gava bi aliyê destûr Tev li 5 dewletê dîn daxwaza ku komîta destûrê zû bê avakirin ji bo ku destûrekî nû yanî ez wa tê digem yanî Emrîkî helwestekî siyasî nû ji bo guhertinekî bingehî ji Sûrî re difikire û Emrîkî heq wa be ez dibêjim wê Emrîkî karibin piştgiriya Kurd bikin lê enî hebûna Kurd û bi Kurd bi hêz bin ez dibêjim ewa alîkariya ke ji bo ku mafê Kurd jî cihê xwe bigirin di destûr de jî û di çareseriya siyasî ku Kurd tê de beşdar bin. Ew beşdariya hane Emrîkî dibêjin wê Kurd beşdar bine. Eva gavekî dî ye yanî Emrîkî caran wilo bi vî rengê zelal ino wê Kurd li destûr amade bin û mafê wan divê bê parastin û yanî yanî guhertina ku ji Sûriyê re dixwazin ez bawer im Baş e, baş e mamoste Mustafa, mamoste Mustafa berî ku ez bêjim rengê beşdarbûna Kurdan Di Sûriya nû de ango di proseya siyasiya nû de ya Sûriyê lê bi nerîna te çi di hevkêşê de hate guhartin di muadela navdewletî de ta ku Amerîka helwêstên weke di gotina te de tê xuyakirin erênî ne li hember doza gelê Kurdî. Gelo çi hate guhartin ta ku helwêst ji helwêstên Amerîka hatine guhartin? Belê tişt nehatin guhartin. Yek jî îtîfaqa Rûsya û Tirkiya li Soçî helwestê Tirkiya îro ne xweş tê ne di hundirê NATO de û ne yanî muqabilî Emrîka bi rastî. Eva yek e ku dihêle Emrîkî yanî rengê helwesta xwe hinkî zelaltir bidine xuyakirin. Tevî tirs heye jî di her wextekê de ku Emrîkî carekî din gor berjewendiyê xwe xwe ji hundirê Sûriyê û ji. Yanî ji çareseriya siyasî û dostana xwe dûr bixe wekû ev di sê salê hanê wilo teserruf dikir. Lê ez dibêm hinek guhertin hene. Eva yek e, yanî hinek agahî hene di dimnê vê îtîfaqiya navbênê Tirkiye û Rûsya de, meselen wê van mûşekên S 400 bidin Tirkiyê, tê gotin wê yanî wek mufailekî otonomî ji Tirkan re bi kar bînin, yanî Tirkî berjewendê xwe îro tevlî Rûsa dike. Tiştê ku Tirkiyê duh digot Erdogan yanî em û Rûsya mumkîn e bi hevdu re em operasyonekî leşkerî li Şerqî Firatê pêk bînin. Evna gişî yanî bawer im hinek gavine siyasî xelat in ji aliyê Tirkî Emrîkî mujber in ku di vir de di rûyê vê projeyê hanê yê Tirkî û Rûsî de bisekinin. Ji bo wilo jî piştgiriya Kurd jê re gelek girîng e, heko ku wez'ê Kurd baştir bibe, Kurd bihêz be û lakin tiştek li vir dimîne ez bawer im belkî Emrîkî di vê re jî alîkar bin ku yekbûnekî siyasî yanî tewafiqekî siyasî navbênê Encûmena Nîştimanî Kurdî û cihatê dî ve yanî yanî temsîliyetê Kurdî tê naskirin bi navê Kurdan li Rojava. Mamoste Mustafa, Amerîka tekezî li ser beşdarbûna Kurdan di proseya siyasiya Sûrî de kir. Bi nerîna te rengê beşdarbûna Kurdan di wê prosê de wê bi çi rengî bê? Dikare demekî destnîşan bike ji vê prose Amerîkî re ya ku li ser erdê dixwaze cih bi cih bike. Gelo wê dirêj bike yanî demeke kurt de cih bi cih bibê? Ê ez bawer im wê hinkî dirêj bike, lakin madem helwesta Amerîkî wilo tê xuyakirin, wilo bi vê zelaliyan tê gotin, wê Amerîkî alîkar bin ji bo ku Kurd heko wek rengê berê meselen du kesê Kurd di tevlî 50 kesî ha da yanî ne tişkî gelek durist e. Tevlî ne ew 50 wê bi hev re binivîsin, qey bi qewê çend kes wî dustûrî binivîsin, lakin her divê Kurd tevlî ew kesên ku wî dustûrî binivîsin divê tevlî wê nabin. Ez dibêm wê Emrîkî alîkar bin di vê meseleyê de. Lêenî wa tê xuyakirin Emrîkî wekî muraceak, lêvegerek li cem wan heye ji siyaseta wan, ji stratejîya wan, ji herêma navîn re çi bi nisbetî Iraq be, Yemen be, Sûrî be, cîne dî bin û bi şeklekî taybet tîjahê Îran. Li vir ez bêm yanî guhertinên esasî her ku Emrîkî bixwazin wek ku li Iraqê çêbû divê her alîkar bin bi Kurdan re, Kurd jî alîkariya stratejîya Emrîkî li Rojava bikin. Di vir de wê yanî Kurd bîtir bihêz bêne xuyakirin û bîtir tecawuza wan nema dibe bi rastî. Ez hêvî me yanî ku ev tiştê em dibêjin cê xwe bigirin. Emrîkî yanî helwesta wan ji wilo zelatir be û durist be û ne yanî tişkî tektîkî be ku ji vê wextê re ji bo hinek mesaîlê siyasî bi kar bînê. Gelek spas ji boy Mamosta Mustafa Cuma endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku di rêya Skype ve li gel min bû. Gelek spas mamosta.